Semi'a Allahu limen hamideh. Mizgeft malê Xwedê ne li ser riyê erdî, cihê kirina nivêj û îbadetî ne. Ew cih in yên ku peyama Îslamê digihîne mirovan. Di heman dem jî de mizgeftê çendîn bihayên civakî û mirovayetiyên mezin hene. Gel berfirehbûna bajêrê Dihokê, hindek taxên bajêrî pêtivî bi mizgeftan heye. Her wisa hindek mizgeft jî pêtivî bi nîjenkirinê ne. Bi giştî mizgeftan pêtivî bi çavdaneka baştir heye. Piştî berfirehbûna bajêrî hindek cihêt mayî ne di nav re yanî îhtîmala 5 deqeka, şeş heft deqeka di piya çî heta digehiyê. Ev e jî bêhte çareserkirin dê geleka baş bît. Eger xwe hindek mizgeftê biçîk bin jî ne îlla gelek mezin bin. Bes tiştê gelekê ciwan di xîlalî vê fetra çûyî de çend heyvê çûyî de hindek mizgeftê ciwan û nî hatine vekirin wekî mizgefta Seydo wekî Cama Mele Mistefa. Girîngiya ku bi mizgefta tê te dan vê geleka mezin bît Îslamê de. Çunkî yekem kar pêxemberî kirî silavet Xwedê ser bin demê gehiştiye Medînê avakirina mizgeftê bû. Mizgefta mezin ku dikevîte navenda bajêrî, hête hejmartin kevintirîn mizgeft Dihokê ku li sala 1683 hatiye avakirin. Li salên 1971 û 2014 jî du caran hatiye nûjenkirin. Cama mezin ewil cama hate danan Dihokê de û wekî ku evêt mezin behs kirî wextê ev cama hatiye avakirin teqrîben ji sed mala pitir nebûn li Dihokê dewrberê cameyê. 1095 Hicriyê li ser lewheya nivîsiya ji jor ve yê hatiye avakirin Ebûbekirê Hec Ebûbekirê Amêdî ya avakirî Xwedê Teala înşallah jê razî bit. Mizgeft wextê kevin gêc bû, dinge bûn, minarek tê re bû ya biçûk bû vê gavê şikilê wê jî mewcûd e li def me. Bes ne şitî vê ya bilind bû ya pirêk û pêk bû û ya teng bû, panê dingê di berê di mezin bûn û şitî aqda bûn ya biçûk bû. 71ê ya hatiye tecdîdkirin ya hatiye rakirin û careka dî ya dana ya ve û ev minara çi kirî û evê ev minara çi kirî ew minara camia ya Gumirkê li Zaxo Ew her du wiyê çêkînî ku digot Mihemed Salih xelkê berwarî joriya bû. Nîtirîn mizgeft jî hatiye danan, mizgefta şehîdan e ku li cihê mizgefta Îmam Hemze li ser şêwê endazeya îslamî û dîzaynekanî di mawê heft salan de hatiye avakirin û li destpêka vê mehê hatiye vekirin. Rastî ev mizgefte gelek û gelek bi şêweyekê gelek û gelekê ciwanî hatiye avakirin û em bînin xelk ji hemî rexa tê di qesta vê mizgeftê diketin. Ev mizgefte wekî mizgeftê Tirkiye hatiye avakirin. Taban cihê zalama ye û cihê jinka jî kehî û du qaeyê tên jî cihê behiya ne jî. Di navbera dihî û evrû de Dihokê çendîn guhorîn bi xwe ve dîtîne. Mizgeftan jî bi heman şêwe. Lê zorbeyê wan mizgeftên têne avakirin yan nîjenkirin li ser kîstê xêrxwazan e nek hikûmetê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihok.